مرحبا هوانو سلاو هوالین دلال ایون بخیراتن سر قنالامه ایرو امی لسر خزینه یا هری مزین زمان و چاندا کردی باخفن چیه چاندا کردی؟ یعنی سر گوتنین beşiya گوتنین beşiya چونه Kürt atasözleri ne tane çand havokun rezime ev bira hazar salamne Kurdi sedeman şart u mercin grande bi pirani bu felsefeya devki hatiye parastın hatine godunu beşiya mina pertukhane ke zindiye dema em dibêjin zimanê me rûmet û nasnama me ye em yekê di gotinên bav û kalan dibînin her gotinek wekî neynikê jiyana civakî şer û şahî û keda Kurdan li ser van xakan nîşan dide belê ev gotin ji bo me rêneşandineke jiyanê ye mînek gava pêşiyên me dibêjin hûn bi xêr hatin hûn binivîsin hûn bixwînin hûn binivîsin gotineke bedû zaman sayê dursî hebû gotin destevgirtin başê da dibêjin xwendin yani dibêje ku tu her dem tu çi karî bikî jî xwe bixwîne pêjda here xwe pêjda bive xwe her beşê da karê xwe zindî bigire ji ver vê yekî da dawiyê de her daîm bixwîne derdê xelkê naxîne behsa rastî jiyanê piştkirina civakê dikin di nav van hevokan felsefeya exlaqî edalet parvekirin û 200 sal tecrübe hene newsa 200 sal tecrübe hene ji ber vê yekî wergirtin û bikaranîna van gotinên di jiyanê rojaneyê de pir girîn e gelek spas ku vê me guhdar kirin ji kerema xwe gotinên pêşiyan û hûn herî zêde jê hez dikin ji bo beşa şîroveyên de me re binivîsin zer xêrê hatin zer cewat em îro çi bigin em îro gotinên pêşiya em ê çika bêjin ka me re çi dibêjin em ê fêm bikin lêbelî çika herkes çi gotinê pêşiya bên bizanbe ji ser jêrê yoruma bikin kerema xwe ka werim dest pêkin adetên bav û bapîran gerek xweştirin ji hêjiran agir xweş e lê arî jî jê çêdibe aqilê sivik barê giran ka bê hevalê ezîz ka eva qewe guhdar kir aşê dîna bi xwe digere hevano cer çi ye cer di rêya avê de dişkî çavê derîngirtiya li derîvekiriya ye belê dara xweziya hêşîn nabe behsa zareke dinê jî dibêje daran di ser xwe re nebire min gelek mirov dîtin sêwî ye ema gotinên nesêwî ye çiqan bêjin dibêje ku derew sêwî ye ew mirovên zoranî dikin çika bir heşê xwe bine xwe ka çi dibêje ku dünya bi dore ne bi zor e herkes dora xwe bizanbe. Bu videoyu beğendiyseniz bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve YouTube kanalımız Bave Mervan'a abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde daha fazla tarih, kültür ve faydalı içerik üretmeye devam ediyoruz. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla insana ulaşmamıza katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.